Ne bes em tenê fermanberîn li vêrê. Sarêt zankoyê, sarêt xwendina bala jî di xizmeta zankoya ehlî dane li vêrê. Gelek milefatî dît hen, rojê dibihê dê bo aşkera keyn û dibêjin ew e. Nika me talîba me bi tenê ew e, em daxwazê dikeyn ji Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku biryareka ji nîşkekê ve hatiye danan ka hîn bi çi rêk hatîne qanî kirin, em hemî li vêrê berhev bûn ev e 10 sal e em dewamê dikin li vêrê, ev ji van sal, du sal û sê sala jî ne xelet e. Tiştê heye li vê zankoyê divê bihête gotin, kongrê bihê dadê bo hêne gotin, eger nehêne ser xet xudanê di vê zankoyê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rûke nehête ser xet, sibehî li vêrê dê tiştekê dî ji van 83 kesa çi bi layenê siyasî ve hête girêdan, çi bi layenê hikûmî ve hête girêdan. Hîn gel min in gelê hevalayên emî. Ev ê li vêrê hemî ewana 15 16 sala xizmeta hey. Ew hemî êd mexdûr in. Tê digehî ew ê tîn bînin li jûr ve pişmêja pişmêja rastandî û rîniştî. Tê digehî ew xir mistefîdin ev e nebûyîna salek hatine vêrê dewamê dikin. Em ev ê tenê 15 sal û 16 sal xir mexdûr in. Bê bê muwafeqa wana neqla wana çêkirî û kes çi ji halê xwe nizanitin. Ev e qedreka sor bi sor e li hemî hatiye kirin û hemî jî dizanin. Bilakis ewa ku nûke tête kirin bo çareseriya kêşeya wan e û ew jî li ser daxwaza Encûmenê Wezîran û li ser daxwaza Wezareta Xwendina Bilindî hatiye kirin ku ev berêzane bihêne veguhastin bo zankoyên hikûmî dîv bi taybetmendiyên wan. Ev biryare destê me de nîne bira. Ew berêzane fermanberên hikûmî ne. Hikûmet berî nûke jî îşareta pê dayî di kitaba Encûmenê Wezîran de ku ev e bi heleyeka kargerî an ku bi şaşiyeka kargerî hatîne zankoya me. Hikûmet biryarê detin vediguhêzîte ser kîj zankoyê an kîj saziya xwe ser hikûmetê be.